Roj baş şagirtê delal, îro wana kê nih em ê bibin ji pirtûka xwe wana me a îro pîvana dirêjahiyê yê. Pîvana dirêjahiyê. Mena mena bingehîn a pîvana dirêjahiyê metr e û mena bingehîn a bilindahiyê jî metr e. Gava dirêjahiyê dema dibêz dirêjahiyê dema ez bêjim dirêjahiya vê Textnivîsê, dirêjahiya refa me, bilindahiya çiyakî yan dirêjahiya kesekî a şagirtekî gava ku ez ji wer bêjim. Ana mînakin di jî li ba me hene, ka mînakê me binerin. Bi kurtî bi tîpa me tê naskirin. Metr, metr bi tîpa me bi kurtî tê naskirin. Ana di mînak li ba me heye, mala xwe bidêne dirêjahiya. Trombêlekê, dirêjahiya trombêlekê du metr e. Bilindahiya darekê sê metr e. Bilindahiya darekê sê metr e. Wek ku me got dirêjahî em dirêjahiya tiştekî bibin û bilindahî bilindahiya kesekî, şagirdekî, çiyakî em bibin. Ana jêrqatên metriyê hene. Jêrqatê wê çi ne? A yekem desîmetr. Em em metreyekê bikin 10 parçeyê wek hev her parçeyek dibe yek desîmetr. Bala xwe bidênê ev metr li ba min e. Bala xwe bidênê metr sed e. Bala xwe ku hûn bidênê sed e. Her xalek sor 10 e. Min kiriye ev metr kiriye 10 qat. Her qatik yek desîmetre. Bala xwe bidênê her qatik yek desîmetre. Ana sembola desîmetre bi kurtî çi ye? Tîpa D M. Yanî desîmetr. Ana mînakek li ba min heye pîvana dirêjahiya pênûsê yek desîmetre. Pênûs li ba min e dirêjahiya wê yek desîmetre. Ana jêrqata didwa a metreyê çi ye? Santîmetre. Santîmetre. Em ê desî, desî, metr bikin 10 perçeyên wek hev, her perçeyek dibe yek santîmetre. Bala xwe bidênê me got ev desîmetre min kir 10 perçeyê wek hev, her perça yek santîmetre. Her perça yek santîmetre. Sembola wêna bi kurtî çi ye? S M du tîpê me ne santîmetr. Ana mînak li ser santîmetr pîvana dirêjahiya mîx. Mîx çi ye? Bismar. Mîx. Em nas dikin bê mismar û kurdî jî mîx. Ev dirêjahiya vê mismar çi ye? 5 santîmetre. 5 santîmetre. Ana jêrqata menî sisiya çi ye? Jêrqata menî sisiya milîmetre. Em yek em santîmetre ana me li vê de me got ev yek desîmetre ne. Me kir 10 perçe, her perça yek santîmetre. Ana got yek santîmetre bala xwe bidên yanî ana got navbera hejmara di do û sisê ez bikim 10 perçe. Her perçak yek milîmetre. Her perçak yek milîmetre. Sembola wê bi kurtî çi ye? Her du tîpê me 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 yanî milîmetr. Ana mînak li ser wê pîvana dirêjahiya liba kemûnê çend milîme? 4 milîme. Bala xwe bidênê ku xuya bi ji we. Liba kemûnê bala xwe bidênê. Liba kemûnê, liba dexil, anîskê, ji bi yanî ev jî em karin bi milîma em dipîvin. Bes gi her mezin bû, her mezin bû pîvana wê jî pê mezin dibin. Ana têkilî di navbera têkilî di navbera navbera her sî jêrqatê metreyê û metriyê de heye. Me got her yek metr dike 10 desîmetr û her yek metr dike 100 santîmetr. Çilo 100 santîmetr? Yanî got ez metr ez metr bêm desîmetr ez ê ez ê hevdanê bikim. Yek hevdanê 10 desîmetr. Got ez metr. Dakevim santîmetr, ez ê wê jî hevdanê bikim. Ez ê 10 hevdanî 10 bikim, derdikeve 100 santîmetr. Û ku ez metr dakevim milîmetr, ez ê hevdanê ew jî bikim. Ez ê çawa bikim? Ji metr heta milîmetr 1000 milîmetre. Çawa yî min hevdan kirî? 10 hevdanî 10 100, 100 hevdanî 10 1000. Ji bo wilo em dibêjin 1 milîmetr 1000 milîmetre. Ev têkiliya di navbera me nade ye. 1 metr 10 desîmetre, 1 metr 100 santîmetre û 1 metr 1000 milîmetre. Ana wilo em giyan dawiya wana xwe, em ê bi hevdûrê hîndariyê pirtûka xwe çareser bikin. Ka em bi hevdûrê çareser bikin, em her wênakê bigînin. Pîvana wê li vê delba me pênûs heye, li vê de jî pênûs lê serê pênûsê em ê pîvan bikin. Li vê de kilît e, mifte ye û li vê de derî ye. Ana pênûs me got em bi çi em bi çi dipîvin? Em bi desîmetr dipîvin. Serê pênûsê bala xwe bidênê biçûk e. Biçûk me got wek çi? Wek liba kemûnê, wek liba dexil, wek nîs. Evana giş biçûk in. Em bi çi dipîvin? Bi milîma. Em ê bigihînin milîmetr. Li vê dilba me kilît mifte heye. Em çi kilîtê çîk dikin? Wek çi ye? Me got wek çi? Wek mîx. Bi santîmetre em çîk dikin? Em ê bigihînin santîmetr. Û li vê de derî, dirêjahiya derî me got me bi çi bipîvin? Bi metreya em dipîvin. Em ê bigihînin metr. Tîpa me. Em ê bigihînin tîpa me. Wilo em giyan dawiya wana xwe heta wanakî di em hûn bimînin bi xêr û xweşî.